Vêca ev rûkê de bînîne pêş çavê xwe. Eger xweştirîn xwarin ber sîngê te nebîtin, tu naxwî. Eger cantirîn cilik te nebîtin, tu nakeye ber xwe. Eger baştirîn xanî nebîtin, dilê te yê mirtah nîne. Û hemî gava tu yê li baştirînê digerî bo dinyaya xwe. Erê ma em bo qiyameta xwe baştirînê hilbijêrîn yan bo dinyayê? Nexêr tekîdî vêtin bo qiyameta xwe ya baştir hilbijêrîn û emelî bikîn bo biheştê. Belê pa eger hemî tişt me bi dest xwe veyîna bi heramî ve wê gavkê eva hinê dê mesîrê me bîtin Xwedê Teala me parêzîtin. Wê gavkê misteheqê cehennemê ne. Misteheqê evê xarina hinê ya xirabîn ku dinyayê de xarina xweş te dixar bi heramî Belê pat ev rûke dadê eva henê bîtin. Xwedê Teala li ser me sehel ket û û eger ev xeletî henê li def me hebîtin û me xwe ne paraz bîtin ji agirê cehnemê bila heta ev rûke bes bîtin. Bila ji vê deqîqê wê ve tewbe bikin û ew tiştê ku dibine sebebê hindê ku pê biçîne agirê cehnemê hemiya li def xwe nehêlîn. Emrekê kêm, jiyaneka kurt, Mirineka misoger, qebrekê teng, qiyameteka bi zehmet berhindê nakevîtin. Em qiyameta xwe bi dorînîn bo dinyayeka kurt. Ji ber ku eva hinê rêka kafira ye. Erê pa dê halê kafira çi bîtin cehennemê de ku tiştekê wesa dikin em jî li dîf rêbaza wan biçîn. Belê pa mustehîl e û înşeallahu teala dê rêka rast girîn û dê li ser başiyê çîn.